Bismillahirrahmanirrahim. Hûn vê eziyetê, hûn vê îşkenceyê hûn dibînin. Veka ma ne ezaba. Yani heger İslamê bigotane bila pîrek ha şekalê hal û li ser pîjekî û xwahr û mahr û lingê xwe ha hal û xwahr bikê bila bikê piyê xwe da pîreka Müslüman divê ku hal û bê. Û İslamê wilo bigotana Allah Allah va pîreka ti carî ev şekal nedikine piyê xwe da. Hawê got bana sibehê heta êvarî em ê kilo ser vî pîjî û lingekî xwahr û mahr û em ê birê veçin deka deka. Ma ev ne ma ev ne bêaqilî ya. Ene şeytan çilo va tiştê ne xweşik eziyet û îşkence li ber çavê wa dixemilêne xweşik dike. Allah Teala dibêje dema ku pîreka bawermend meşiya wela yadribne bi arculihinne dê bila lingê xwe li erdê nexin teqerreqê jê neyêne. Ji xwe av çêbûne ji bo ku teqerreq teqerreqa lingê wa li erdê teq û req û teq û req mezin dev ji teqerreqa wê berda xwahr û mahr. Nika ma ne işkence. Zülfê ecibî. Subhanallah, dekam çi bêjin. Yani çıqa bêaqil e. İnsanê ku ji çizgiya İslamê derkeve çıqa şeytan tişta li berê dixemilênê. Yani çi bê çi? Ha. Gaydî Ev ya dî zehnekî çê dibî. Êdika he. Xwedê me li bistrînê. Me di xêr xweşî de. Ji xwe li vê ecêbî. û gelî temaşevana ez dikanê de me em müzik ya dikanê ye ne ya min e. Da min nebêjin wala wî müzik berdayê de. Em dikana şekala ye. Vê dirê müzik hatiye berdan. Naxwe wala. Em müzik keyfa min jê re nayê. Em de hûnê dibînin. Wey vê ecêbê. Wey vê tofanê. Ka pîrek û ey pîrek no çawa di va şekala de hûn nerehetin. Ê pîj.